Belê spêda te û hemî bînerên NRT baş bûtin diyar e li Duhokê jî xirvebûna karmendên komîsyonê heye. Em li ber dem bijîn Komîsyona Bilinda Serbixwe ya Hilbijartinan a Tayê Duhokê diyar e beşek ji karmendên evê komîsyonê xirvebûneka nerazîbûnê li dar xistîne ji ber ku daxwaza damezrandinê dikin. Ew nehatine damezrandina bi gotina wan bîtin yanî pêş ku ez bêm nava layfê de yanî hin zanyarî ku dibêjin Dibêtin ku wana pênc sal yanî pênc sal xwe xilas kiribin heta ku bêne damezrandin lê ew dixwazin bêne damezrandin. Digel xwe de ka ez biçim hin ji wan bizanim bizanim ka daxwaziyên wan çi ne. Ji ber ku yanî hêjta heta niha hevalên wan yan hevkarên wan nehatine bi temamî heta ku kongreyekê bidanin lê ka ez biçime def êk ji wan eger hazir bîtin bêtin bo min biçekê biaxivîtin. Demê hewa baş bîtin. Gelek spas bo te bes zehmet Komisyona hilbijartinan hewa xirvebûneka nerazîbûnê encam daye. Ev xirvebûna heya nerazîbûnê ji ber çi we encam daye? Xirvebûna me ji ber hindê ye ku ev e bi moyê 10 sal e. Em hemî girêbestin, girêbestên me jî bi kadiyê têne kirin demê dengdanê. Deng her gava dengdan xilas bû, girêbestên me bi dimahî tînin bê ku yanî Tiştekî bikeve destê me dibêjin me ku hîndî li gel me bin berdewam bin. Em hez kin girêbestên me bikene hemîşeyî yanî ji wextî bikene hemîşeyî. Daxwaza me ev e heptin. Baş e yanî hîn ev e çend sal e li vêrê ne? Pitriya me ji 2012 2013 li gel heye yanî tene li gel me jî ji 2009 li gel were. Ji 2009 heta vê gavê tenê wextê dengdanê dê me înin piştî dengdanê ve dîsa dê bêjin me here kerin kene malê xwe çi bo me nahête kirin. Daxwaza me ew e ku girêbestên me bikene hemîşeyî. Yanî dibêjin ku ji pênc salê wê ve heta bihêne damezrandin. Li vêre hin ji wan hebûne ji pênc salê wê? Hebûn bes rêjeka gelek kêm bû. Exleba diyevên me ew ne sê sal in çar sal in. Yanî fetre fetre sê sal in çar sal in du sal in yanî her fetre deng danê em ê tên wextê şûlê em ê şûlê dikin wextê şûl nema em ê virê têne be. Gelek spas bo te. Ka digel xwe de sêkê dîtir ji wer bigirîm demê te baş bit. Yanî eve çend sal e tu karmendê komîsyonê ger zehmet nebîtin tu digel min de bêye vêrê. Yanî eve çend sal e tu karmendê komîsyonê we daxwaziya hewe te virûke da çi eve çend deyn natîne? Navxwedayê te heyîn ji 2012, hene ji 2014, hene ji 2018. Yanî gelek ji me yê te heyîn qedreka gelek gelek mezin lê hatiye kirin. Di sekê fetreka hindî xebatê sê heyvin, çar heyvin, hindek dibêjin şeş heyvin. Wextê şûl xilas dibêjin her nama. Yanî em yê mayne helayîstî. Ne em diçîn şûlekî dî bikeyn û ne em şînin xwe ji vêrê jî xilas keyn. Hem daxwazê dikeyn. Yanî em jî wekî muhafizê cinobî. Her kişme şeş işme, her çi nebît merkezek şeş işme bêne damezrandin. Eqdê me bêne hemîşeyî lê memnûnê dana. Baş e. Ka te di nûke de hîn çend karmend li evê komîsyonê ne ku nehatine damezrandin we kengî kar bi hewe tête kirin heta li piştrast? Xwedê ededê me yê kêm e. Yanî eger em muqarenekê digel muhafazeyê xarê bikin ededê me gelek gelekî kêm e. Yan jî digel wezaretê dî. Yanî vê gavê li merkezê me yê divêrê teqrîben herîkî îhtîmal e bes du nefer hebin. Yanî li bes li xarê şeş nefer. Li vêrê me muwazifên me zelê zêde zêde dikêm e. Vîca Daxwaz dikin ku bêne damezrandin. Gava wan li vêrê pêdivî bi karmendan heye? Ekîd pêdiviya pê heye. Çimkî kar wextê tê de kirin yê muhafiziya hemî êk e. Yanî 40 vêrê bîtin 40 cinobê bîtin. Ja daxwazê dikin yanî pîcekî tewazinek hebî di navbeyna me wana de da pîcek yanî heqûqên me jî bêne pêş. Baş e hûn daxwaz dikin bi hewe bihêne serxet eger nehatine serxet hûn dê çi kin li vêre? Xwedê ya me xirvebûneka nerazîbûnê ye. Yanî em dengê xwe bigehîne cemaetê. Çimkî berî ez dibêjim çend rojeka meclisa wezareta niştexarê tenê heko dibêjin ew diyê me hate îhmalkirin. Ji em daxwazê dikin li ser me jî bête axiftin û me jî bigehîne merhelekê. Her çi nebît yanî hiqûqê me bêne pêş çavê te. Gelek spas. Memnûn. Gelek spas yani belê weke di dîmenan ji de diyar ku ev gotina beşek ji wan bû ku ew dixwazin bihêne damezrandin li gel wan de yanî hêjta hevalên wan yên dîtir nehatine lê ewan padaştamek heye ku li vê re dixwazin ew tê de daxwaza mafê xwe bikin lê bi gotina wan bîtin hindek ji wan heta çar sala ku li yanî li vê re kar dikin lê nebûne pênc sal yanî li gor ew zanyariyan jî ku Divê tu ji pênc sal hebin heta ku bişên bihêne damezrandin lê ev li gor hindê Spas bo zanêrê.